Diyalogên ji bo çareseriya pirsa Kurd nava Tirkiye Bakurê Kurdistanê de gelek germ in. Başî bi taybetî jî civîn têne encamdan di nêvbera aliyên siyasî de ku bigihine çareseriyeke bingehî di nava welatî de. Vê mijarê digel berêz Mistefa Ozçelîk, Serokê Parta Welatparêzên Kurdistanê em dê behs bikîn. Birêz Mistefa tu gelek bi xêr hatî. Gelek sağ spas. Eger em nimûneya çareseriya pirsa Kurd wekî xwarinekê wesif kîn, tiştên cuda cuda pê divîne, lê ya ji hemiyê giringtir bo xwarineka wisa ku nûke em bêjîn ser agirî ew dikelit. Çi tiştek ji hemiyê giringtir e em îzafe bikîn, em zêde kîn û xwarina me hazir be. Belê gavan pirsa Kurd tarîf bikin. Pirsa Kurd û Kurdistanê ye û esasê xwe jî mafê çarnûsiya miletê Kurd e. Lê helbete ev di gelek merheleya de dikare derbas bibe. Îro em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê dibêjin li ser daxwazên acil ên îro dikare pêk bê em dikarin tarîfekê bikin û Kurd dikarin ser wa daxwazna bên cem hev. Ev daxwazna çi in? Hebûna miletê Kurd bê qebûlkirin, zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê, zimanê Kurdî bibe zimanê fermî, qedexeyên li ser navê Kurdistanê ji holê rabin û azadiya rêxistinî, fikrî di qanûna bingehîn jî di wana bê bicîkirin. Îro em dikarin Kurd li ser van daxwazên esasî hevkariyekê bikin û em li hemberî dewleta Tirkiyê jî bibin teref. Yanî xalek nîne em bêjin giringtirîn xal e. Êdî eger ew pêngava bê tehavêtin hema dê dergehên mezin yên çareseriyê vebin. Xala ji hemiyê giringtir bi taybetî jî di vê qonaxê de. Çunkî qonax nûke gelek baş e. Yanî eva ku serdana Îmraliyê kiriye nûke digel hemî aliyên siyasî civin. Belê beriya her tiştî ev şer û pevçûn û operasyonê dewleta Tirkiyê û çalakiyên leşkeriyê PKK her divê bê rawestandin. Yanî ya ji hemiyê giringtir çekdanîn e. Yanî çekdanîn jî ew girêdayî ewa Tirkiye û PKK em dibên divê şer bê rawestandin û riya çareseriyek siyasî, sivîl, demokratîk bê vekirin. Ev gava yekem e. Lê ji bo çareseriya pirsa Kurd divê aliyên Kurd û dewlet bi hevdu muxatab ne ku mesele bê şêlûkirin. Û çi tiştek dê van qonaxa paş de vekişîne, dê têk bide. Ya ji hemiya metirsîdartir ser vê qonaxê çi ye? Niha mesela heger bi rastî jî tiştek em dibînin pkk û Qendîl heger di vî warî de li Ocalanî godar nekin dikare ev ew pêvajoya ku îro wan dest pê kirî danûstandinê wan dest pê kirî kar têk biçe. Lê tiştê em dibînin wek lihevkirinek jî heye heta ku Heyeta dem Partî biçe Îmralî, çûyîn hatine gelek zêde çêbûye û mutabaqatek navêna Ocalan û Îmralî û dewleta Tirkiyê jî di heyî xuya ye. Em dibêjin mesele bi du alî divê em tarîf bikin. Yek mesela şer rawestandin û vekirina riya siyasî demokratîk ew gelek muhîm e. û em piştgiriya wê dikin. Lê pirsa Kurd û Kurdistanê cuda ye. Divê ne bi vê şêweya ku niha tê meşandin ev pêvajo. Bo çi? Nika çi mişkile heye tê? Mişkile çi ye? Niha di pişt deriya de û kes nizane çi tê axaftin û di daxuyaniyên çi Baxçelî, çi dewleta Tirkiyê, çi ew xalên ku Ocalanî li ser navî hatiye eşkerekirin, ji bo Kurda gavê tiştek naxwî. Mesele ev e. Ya dî Mesela Kurda, mesela Kurdistanê. Yani teqrîben bêbawerî heye. Ne mesela bêbaweriyê tenê ye. Yani heger bi rastî jî nêt rêvekirina çareseriyekê be, zelal e. Ne hewcî pişt deriya de ewqas mafên Kurda û hebûna miletê Kurd û ewana bên bi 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 awek wa bi muamayek wa bê nîşandan. Ya muhîm jî Terefê Kurdî îro her em ne li ser hev jî bin ya muxatab divê terefê Kurdî be. Partiyên Kurda û aliyên sivîl ê Kurda wek terefê Kurdî bê qebûlkirin û di vê van danûstendina de ev bê esas girtin. Ne ku mesela Ocalan û Dem Partî û. Yanî tu dibînî em serîh bêjin, raşkawane bêjin. Şanda Dem Partiyê kêmasî tê de heye eva ku serdana Îmraliyê dikit û serdana aliyên siyasî dikit. Em dibêjin ji destpêkê de kêmasî jê heye. Kêmasî çi ye? Niha şer rawestandin û çekdanîn helbete pkk û dewlet bi awayekî di nava xwe de ew ê danûstendina bikin. Lê heger mesela Kurda be, mesela Kurdistanê be bi vê şêweyê nabe. Hemû partiyên Kurda û aliyên sivîl divê muxatab bin, bên cem hev, daxwazên xwe îro dikare bi cî bibe em tespît bikin û wê şêweyê em bi dewletê re bi dewleta Tirkiyê muxatab. Niha dem Partî vay heta niha heta niha her çiqas dibêje em dixwazim aliyekî berfireh ew bikin, di vê derbarê de tu pêwîstî nedî ne dem Partî ne pkk ne Ocalan ne dewleta Tirkiyê Pêwîstî nedî ku bi aliyê Kurda re vê meselê ronî bike. Baş e. Madem hîn dibêjin hemal destpêkê kêmasî hebî we yan jî aliyên siyasî yên Tirkiyê Bakurê Kurdistanê daxwaziyeke wisa kiribî. Şandeka berfireh hebe ku dema serdana Îmraliyê dikin, dûfra serdana Demîrtaşê bikin, serdana aliyên siyasî bikin, hemî tişt Kurdan hebe. Daxwaziyeke wisa hebî? Em tu daxwaza me tune em biçin Îmralî û ew ê bikin. Em daxwaza me zelal e. Em ne îro dibêjin û ne bi vê danûstendinê niha ve. Em dibêjin divê aliyê Kurdî bê avakirin. Aliyê Kurdî jî îro li ser daxwazên Kurdan yên meqûl bê avakirin û em bikaribin bi dewletê jî re, bi dem Partî jî re, bi her kesî re diyalogê de bin. Heger ev alî nê avakirin bi vê şêweya heyî tu bawerî nîne ku pirsa Kurd di gav bê avîtin. Lê em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê dibêjin şer raweste, normalîzasyon çêbivê û bi rastî riya amîr û şêweyên aştiyane, demokratîk, siyasî, sivîl ve bi ji bo Kurda baş e. 2013 heta 2015 hûn dizanin dema berê di şer rawestiya bû, Kurda gelek fêde jê wergirt û em dibêjin baş bû ew dema. Lê têk çû, sebebê wê pir in. Îro jî heger şer raweste û riya diyalogê, riya dan xebata me yê siyasî, ew ên ku şerê çekdarî naparêzin, Ew ên bi riyê sivîl û siyasî xebatê dikin ji bo me û ji bo miletê Kurd jî baş. Îro şerê çekdarî li Bakur nemaye. Em rastiyê bibînin. Piştî şerê xendek û barîqata ku him pkk şikiya him Kurd jî bi destê pkk û dewleta Tirkiyê hat şikandin. Di wê demê heta îro şerê çekdarî li Bakur nemaye. Lê teva vê jî heger em bi giştî bêjin şerê çekdarî rawestê dê ji Kurdar xêr be, ji Kurdê Bakur jî ji Kurdê Başûr jî. Hûn dizanin îro pkk Çalakiyê xwe birinin Başûrê Kurdistanê û li wê derê zerarê didin xelkê wir jî didin destkeftiyên wir jî rê ji Tirkiyê xweş dikin ku wê derê dagir bikin. Ji ber wê îro şer rawestandin ne ji bo Kurdê Bakur tenê, ji bo Kurdê Başûr jî ji bo Rojava jî destê Kurda xurttir dike. Serdana ji bo Selahedîn Demîrtaşî jî di rêkê de ye. Ew dê çi tiştekî zêdeyî vê proseyê bike taybet ji bo çareseriyê? Niha em bi xwe dibêjin çi Abdullah Öcalanî, çi Demîrtaş, çi ê di hevsê de çi mafê wan însanî hebin divê bê dayîn û divê bi giştî azadiyek ji bo girtiya bê qebûlkirin. Ev aliyekî meseleyê ye. Lê tiştê em dibînin ev mesele ne îşê du meha ye. Yan vay pênc şeş meh bi kêmanî belkî zêdetir berdewam e di navêna Îmralî, Qendîl, Rojavayê Kurdistanê, Dem Partî, bi Selahattin Demirtaş navêna wan de ew çûyîn hatinek heye û bawer dikim piştî ku qebûl kirin heyeta Dem Partî biçe Îmralî mitabaqatek çêbû ku qebûl kirin an mitabaqat çênebû ya dewleta Tirkiyê jî ew rîsk hilnegirta ku Gotina Öcalanî li erdê bikeve. Öcalan bangekê bike û pkk lê guhdar neke. Selahattin Demirtaş jî helbete aktorekî di vê meselê de ye. Ew ji nav vê proseyê de ye. Lê em dibêjin ev şêwe şêweyek xelet e. Ji dewleta Tirkiyê jî. Yani bi vê şêweyê hûn meselê di paş derya di nabêna Qendîl û Öcalan û pkk û dewletê tenê de asê bikin û veşêrin û bi vî hawî nabe. Niha dibêjin Öcalanî di ewa xwe de di ser navî daxuyanî hatibû dibê em ez piştgiriya paradîgmaya Dewlet Bahçelî û Erdoganî dikim. Paradîgma Dewlet Bahçelî û Erdoganî heta niha tiştêk em pê dizanin dibêje ev mesele teror e, pirsa Kurdî tune ye û divê ev pkk xwe fesih bike an şer. Heger paradîgma ev be, û tu piştgiriya vê dike ev ciyê pirsê ye. Tu rasta gelo paradîgmaya dî heye, gelo paradîgmaya dî heye, tişkî veşartî heye, a wê gavê jî em dibên ev mesele bi awayekî şefaf. Tiştê veşartî, tiştê veşartî birêz Mistefa. Hesede li Rojavayê Kurdistanê çawa çêt piştevanekê baş be ji bo çareseriya pirsa Kurd li Tirkiyê. HSD û di vî demî de bi taybet. HSD pêştir ji bo xwe divê piştevanê xwe bin. Em li Rojavayê Kurdistanê me berê jî gotiye wexta ku mutabaqata Duhokê hatibû îmzekirin me got ev mutabaqatek dîrokî ye û pêknehatina mutabaqata Duhokê Lawazkirina Kurda bû û îro em wê dibînin. Heger mutabaqata Duhokê pêk hatibûya îro ENKS û PYD û hemû aliyê Kurda li ser masê bûn, yekgirtî bûn. û li gel Şamê jî li gel hemû dewleta jî yekgirtî bûn. Em dîsa bang dikin. Îro ewil Rojavayê Kurdistanê hedefa dewleta Tirkiyê zêdetir Rojavayê Kurdistanê ku Kurd wê derê tişkî bi dest nexin. Rê li ber bigirin. Ji bo wê jî ENKS'yê, PYD'yê, partiyên Kurda hemûyê û hêzên wan î siyasî leşkerî divê bên cem hev bi bernameyek millî ku Kurd ji Kurda statuyekê bixwazin li gel Şamê yek helwest bin, yek teref bin. Ew vê bikin helbette tê piştgiriya gelek mezin ji bo Bakurê Kurdistanê jî bibe, ji bo Başûr jî bibe. Yanî îro em demek wa de ne dîroka Kurdistanê de cara yekem di vê astê hemû perçeyê Kurdistanê tesîrê li hevdu dikin. Bi başî jî bi xerabî jî. Ji ber wê îro li Rojavayê Kurdistanê xeterî û rîsk jî henin û firsend jî henin. Baş hemî metirsî de pê maje pê kir ku li destpêka van proseya bi taybetî jî xeletî hatîne kirin. Lê pîveyeke ew xeletî bêne çareserkirin birêz Mistefa Ozçelîk Serokê Parta Welatparêzên Kurdistanê gelek spas bû. Spasiya we. Gelek xêratî.